Li bajarê Qamişlo Ofîsa Jin di Desteya Şaredariyan a Herêma Cizîrê de civîna xwe ya salane li dar xist û civîn bi encamnameyên girîng bi dawî bû. Di civînê de bi dehan endamên jin, hevserokên hemû şaredariyan ên li ser asta Herêma Cizîrê û endamên Kongreya Star a Kantona Qamişlo amade bûn. Her di civînê de nîqaş li ser xebatên salane yên Ofîsa Jin hate kirin. Civîn bi gelek encamname bi dawî bû. Mîna pêşkêşkirina an jî pêşxistina xebatên jinan di şaredariyan de, vekirina perwerdeyan ji bo jinan, şopandina projeyên jinan ên hatine pêkanîn û pêkanîna projeyên nû. Kar û xebatê jin di şaredariya de 2023 hat xuyanîkirin di riya rapora salane de. Di wir de nîqaş û nirxandinê jin bi giştî Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet jinên şaredariya hat nirxandin. Di piştre bernameyê menî ê Ê civînê derket yek jê kar û xebatê rêxistinî di şaredariya de him civîn him perwerda û semîner bên dan li hemû şaredariyên Herêma Cezîrê. Çandina dara, hemleyê pakijiyên bên kirin li hemû bajaran. Li wê de perwerdeyê jin bên dan taybet jin perwerdeyê girtî, fikrî û meslekî li hemû şaredariyan. Bernameyê Nedweke Hîwarî heştê Adarê wê bê lidarxistin. Proja me yî nû jiyan wê bê vekirin di sala 2024 de.